یاسایên Xwedê daxwaza çi dikin? Guhdariyan kesî û guhdariyên kamilî bi berdewamî, ku bi hemî dil û giyan û hizir û hêza xwe hez ji Xwedayê bikin. Her wesa hez ji nêzîkî xwe bikin wekû ku em hez ji xwe dikin. Nabî çi cara wî karî encam bidin ew ê ku Xwedê qedexe kirî û divêt herdem wî karî encam bidin yê ku Xwedê ferman bi me dike bikin. Mizgîniya Meta 22 ayet 37 heta 40 berseva wî da ji hemî dilê xwe û ji hemî dirûnê xwe û ji hemî hizira xwe hez ji Xwedayê xwe bike. Ev ye fermana êkê û ya herî mezin. Ya di wê jî wekû wê ye. Hez ji nêzîkî xwe bike wek çawa tu hez ji xwe dikî. Destûr, hemî û peyamên pêxemberan bi van her du fermanan ve helawîstîne.